Ev bûyer çawa çêbû, çawa bû ku asayişê ser ofîsa we de girt û çi derkete holê çawa çêbû niha rewşa karmendê me yê ku girtîne ew çawa ne yê kingê bêne berdan kerem ke zanyariyan tu bide me. Sîma dema te baş be îro demjimêr derdora 11 li gorî dema Rojavayê Kurdistanê grûpek Asayîşa Rojavayê Kurdistanê derbasî nava ofîsa Rûdaw li bajarê Qamişlo bûn û di encamê de şeş kes, şeş karmendên asayîşê, şeş karmendên ofîsa Rûdaw ku li ser kar bûn ew girtin bi xwe re birin û ofîs bi dû xwe ve girtin. Her şeş kes jî desteser kirin. Sîma biryar bû îro demjimêr 11 li devê deriyê UN, avahiya UN ku gelekî nêzîkî avahiya Ofîsa Rûdaw e. Li wê deverê biryar bû xwepêşandanek hatiba encamdan ji aliyê diyê û malbatên kesên ku zarokê wan tevlî ciwanên şoreşger dibin. Lê ew xwepêşandan nehat encamdan hêzeke zêde li wê li wê cadeyê belav bû ku Ofîsa Rûdaw bi xwe jî li wê cadeyê ye. Piştre derdora demjimêr 11 bû grûpeke Asayîşê êrîşî ofîsa Qamişlo kirin, şeş karmendê wê girtin ku ev karmendê wê na ev in Fehed Sebrî berpirsê ofîsê, Sefqan Orkêş bêjerê programan programên hunerî, derhênerî wî Kemîreman hema hen karê ofîsê şeş kes hatin girtin hatin desteserkirin. Ev heyama demjimêrekê ye li cem Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ne Sîma. Di vê havînê de yanî di du mehên derbasbûyî de gelek caran beriya niha yanî êrîşî ofîsa Rûdaw li bajarê Qamişlo dihat kirin lê ew ew êrîş ji aliyê ciwanê şoreşger bû ev ji bo yekem car îro asayîşa Rojavayê Kurdistanê derbasî nava ofîsê bû û şeş kes desteser kirin şeş karmend bi xwe re bi xwe re birin. Heta niha yanî çarenivîsa wan ne diyar e. Li wê deverê mirov dikare bêje ku ev cara yekem e asayîş derbasî nava ofîsê dibe sîma û karmendên Rûdaw desteser ser dikin. Yek ji karmendên ofîsa Rûdaw li derveya yanî ji bo karekî taybet li derveya ofîsê bû. Ji ber vê yekê nehatiye girtin. Tevlî ku ême em di rê de bûn, em diçûn ji bo rûmalkirina karekî li bajarê yanî li navçeyekê di navbera bajarê Hesekê û Dêra Zorê de. Lê ew karmendê Rûdawê yê ku li derveya ofîsê bû peywendî bi min re kir û behsa vê yekê kir ku Asayîşa Rojavayê Kurdistanê derbasî nava ofîsê bûne, şeş karmend girtine bi xwe re birine û deriyê ofîsê jî girtine. Bi giştî li wê cadeyê hêzeke zêde belav bûye. Rê hat girtin li ber xwepêşandana ku biryar bû li dar bikeve û karmendên Rûdaw jî hatine desteserkirin. Sîma. Yanê Vîvyan tu peywendiyeke girtina karmendên Rûdawê û serdagirtina Asayîşa Rêveberiya Xweser bi ofîsa Rûdawê Pêwendiya wê bi van xwepêşandanên malbatên zarokan re heye yan na? Bêguman Sîma yanî ti peywendî di navbera vê mijarê û vê mijarê de tune ye. Yanî li cadeya ku avahiya Netewên Yekbûyî, UN, li bajarê Qamişlo li ser e û li wir xwepêşandan bi berdewamî li ber deriyê wê çêdibe, ofîsa Rûdaw jî Li wê cadeyê ye ew sereketirîn cadeyên bajarê Qamişlo ye ku jê re dibêjin cadeya siyahî. Wate avahiyên Netewên Yekbûyî sê avahiyên mezin yê Netewên Yekbûyî li ser wê cadeyê ne cadeyeke stratejî ye. Ofîsa Rûdaw li ser wê cadeyê ye û gelek ofîsên dezgehê din yên ragihandinê û yên rêxistinên civaka sivîl her li ser wê cadeyê di nava rasta bajarê Qamişlo de hene. Wate tu peywendî di navbera Vê xwepêşandana ku wê îro hatiba encamdan û karmendên ofîsa Rûdaw yan jî girtina karmendên ofîsa Rûdaw tune ye. Ew ew avahiya Netewên Yekbûyî bi berdewamî xwepêşandan li devê deriyê wê çêdibin. Gelek caran bi awayên cuda cuda meş li devê deriyê Netewên Yekbûyî li dar dikevin xwepêşandan têne encamdan. Em jî wekû Rûdaw tenê rûmala wan xwepêşandanan û wan meşan dikin yanî beriya niha jî Gelek carî me rûmal kiriye. Sîma ev ne cara yekê ye ku êrîşî. Ofîsa Rûdaw yan jî karmendên Rûdaw tê kirin. Lê ev cara yekê ye ku mirov dikare bêje derbasbûnek çêdibe di nava avahiya ofîsê de. Beriya niha di meha heştan jî du caran bi keviran êrîşî ofîsa ofîsa Rûdaw hate kirin. Di meha nihan de carekê bi keviran ji aliyê ciwanên şoreşger ve bi êrîşî ofîsa Rûdaw li bajarê Qamişlo hate kirin. Yanî di dema dawî de astengî bi giştî ji bo kar çêbûbû ku rê nedihat dan bi karmendên Rûdawê karê xwe verabin, karê xwe bikin lê di dawiyê de îro dem dem yanî şixulê demjimêrekê beriya niha sîma şeş karmendên ofîsê jî hatin girtin. Belê gelek spas dikim Vîvyan Fetan nûçegiyana Rûdaw li Qamişloyê zanyarî dane me spas dikim.